Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettebi'u hutuvatişşeytan ve men yetteba hutuvatişşeytan fe innehu ye'muru bil fahşai vel münker ve levla fedlullahi aleykum ve rahmetuhu ma zeka minkum min ahadin ebeda ila ahiril ayet. Xuda Azze ve Celle bir ayeti kerimede Xuda em aha uyarmış kirine. Xuda Müslüman aha uyarmış kirine. Xuda Azze ve Celle biya geli Müslümana. Ne kevin riye ne baş, ne kevin riye şeytan. Hunti kevin riye şeytan, riya şeytan ki canı ecvara bejim. Şeytan sürekli emri ve nebaşit ke, nerindiyet ke, zulmet ke, hakaret et ke, münker et ke. Dişta kadi yasak kiriye şeytan ji emri ve vid ke. Xuda Azze ve Celle bi eger rahmame nebe hun kes xalas nabin. Hon tevbe istiğfar dikin, careke dez ve afu dikin Xuda Azze ve Celle dibêje. Ulamaki dini İslami evliya ki mezin diçe sokakı Besra'yı da digere Müslümanı Besra'yı doğru top dibin. Ji sual dikin ya evliyayı Xuda emça anha bedenen nehaş kevin hemen çavime profesöreke çavime doktoreke asra saadeti da jî insani asra saadeti da jî evana doktorê ku ruhê wana temiz bike wî doktorê digeriyan düşünecem ulema düşünecem mürşidê mezin düşüncem wana ji cem wana sual dikirin derdê xwe sual dikirin ewan ehlê Besrayê ji top dibin sual dikin evan mideke em ehlê Besrayê çiqas top dibin em çiqas dua dikin duayê me qebûl nabe ya ewliyayê Xuda ya dostê Xuda çima duayê me qebûl nabe derdime çiye dermanek ji me ra bibîne Xuda Qur'anê da gotiye gazî me bikin ez ê duayê we qebûl bikin şik şibha me viyara tune Xuda dua qebûl dike sebebê qebûl nebûna duayê me sebeb di me da nexaşî heye ji me ra bêje sebeb çi ye ew dostê Xuda ew ewliyayê Xuda û ulemayê dînî İslamê ji wan ra dibe qelbê we bi deh tişta miriye lewra duayê we qebûl nabe ya ewil hûn gid dibê em Xuda nas dikin ji wekî sual dikin hûn dibê em Xuda nas dikin şibha me jî tune hûn Xuda nas dikin ama heqê Xuda hûn îfa nakin hûn Xuda nas dikin Xuda ji çi emrê we kiriye Xuda ji bo çi şan hûn şandine dunyayê hûn emrê Xuda pêk dînin pêk nayînin tiştê Xuda emrê we kiriye hûn cîtînin cî nayînin hûn evî cî nayînin sade hûn dibê em Xuda nas dikin bi vîya yeterlî nîne dewra duayê we qebûl nabe aduda hûn dibê em hûn Qur'anê dixwînin ama hûn emel pê nakin Dedî Qur'an anha pir tê xwendinê çiqas hafız yetişmiş dibin çiqa Qur'an tê xwendinê önemli olan Qur'an anayasa Xuda ye Qur'an çi dibêje ewî guh bidinê zemanê ku emrê Qur'anê ney tedbîqkirinê sade bi xwendinê tenê yeterlî nîne ew Qur'an ji bo çi hatiye ew Qur'an harîta îmana İslamî ye ew Qur'an emrê Xuda çi dibêje ewî emrê Xuda tedbîq bikin hûn Qur'anê dixwînin ama Qur'anê çi gotiye hûn emel pê nakin lewra duayê we qebûl nabin asîsiya hûn dibê em Pêxember aleyhisselatu vesselam nas dikin kes weriya Pêxember da naçe Pêxember aleyhisselatu vesselam teblîga ku emrê Xuda çi kiriye hûn wê rê da naçin sade bi devê xwe hûn dibê em Pêxember da hez dikin lewra duayê we qebûl nabe Açara hûn kê we sual dikin hûn dibin şeytan dijminê me ama şeytan hûn dijmin olarak nas nakin hûn sibê radibin heta nêvarê ew kirinê we dikin tev kirinê şeytan dixwaze hûn ewî dikin wetî şeytan dijminê we tişta ku şeytan bixwaze gere hûn ewî nekin göre ew şeytanê hûn dijmin olarak nas bikin ama hûn kê sual dikî ya Rabbi tu hefza me şeytan bikî feqet kirinê sibê ku em radibin heta êvarê hûn dikin ew kirinê hûn dikin tev şeytan ya hez dike hûn dikin ya pênca Ya Rabbi tu me bişîn cennetê tu kê sual dikî ya Rabbi tu cennetê nesîbê me kî tu me bişîn cennetê cennet wisa bedeva nîne cennet wisa xolayî nîne cennet bi emelê dibe bi îmanê dibe Pêxember aleyhisselatu vesselam hedîsekê ya dibêje la tedxulul cennete heta tu'minu heta îman tu nebe hûn naçin cennetê ve la tu'minu heta tehabû heta hûn ji hev du hez nekin hûn naçin cennetê
peki Müslümanê nahê ji hevdû hez dikin? Wetê ku meriv ji hevdû hez neke, meriv îmana meriv kamil nabe. İmana meriv kamil ne, meriv naçe cennetê. Ya şeşa, hûn herkes ya Rabbi tu hevza me cehennemê bikî dibêjin, ama emelekî ku bikin ew emel bibe perdeteke ve ara we cehennemê, ew emel tune. Rokî balûlê zane, Harûnê Reşîdî sual ket kuda çûbûyî, dibe çûm cehennemê hine agir min lazim bû. Te hanî nehanî dibe naxir. Çima te nehanî dibe dergivanê cehennemê got, agir cehennemê da tune. Min sual ke min got ka agirê cehennemê, got herkes dünyayê tîne agirê xwe. Cehennem çi ye cehennem? Ew kirinê te nebaşê tu dünyayê dikî, ew zulma te, heqareta te, heramxwarina te, qababûna te, fehşbûna te, kelimê qaba tu ji hevarê xwe re dibêjî, tu zulmê dikî, heqaretê dikî, nebaşî dikî, bêemriya Xwedê dikî, ew dibe agir tu tê da dişewitî. Agirê te tu dünyayê da dibî. Wetê ku tu bêjî ya Rabbi tu hevza me agirê cehennemê bikî, agirê cehennemê çi ye? Gere ew emelî nekî. Ew ewliyayê Xweda ji ehlê Besra Rosa dibêje. Hûn tev dibe ya Rabbi tu hevza me agirê cehennemê bikî, ama hûn xebata we jî sade cehennemê re. A hefta hûn herkes dibe mirin heqe. Feqet tedbîrekî we ji mirinê re tune. Gerçek meriv nizame mirin çiqas zor e, sınafa mirinê çiqa zor e, çiqa tedbîr jê re lazim e, gerê me tedbîr bikin. Sade hema mirin heqe bi zimanê xwe mirin heqe, ev kafî nîne. Ya heşta, hûn eybê hevalê xwe re uğraşmış dibin, xebera we ji eybê we tune. Lewra duayê we qebûl nabe. Müslüman bi eybê Müslümana re uğraşmış nabe. Müslüman dizvera eyba xwe dibîne. Zamanê ku eyba yekî hebe, meriv ew eybê tê zûrne çalmış bike, bê rezîl bike, Xweda Azze ve Celle heta meriv eybê wisa terbiye neke, Xweda meriv nabe hezûra. Aniha hûn nimetê Xweda dixwin, ama şikir tune. İnsanê bêriya me esra saadetê de sade av û nan destê wan diket, hezara şikir dikirin. Ew nimetê îro Xwedê daye me, av xas Xwedê nimet da me şikir tune. Her hay em şikayetê dikin. Kaça duayê me qebûl bibe. A deha hûn miriyê xwe defin dikin, hûn jê îbretê hil nadin. Meriv wetek ji miriya îbretê hil nede, merivê çi îbret hil de? Wetê însanekî wefat kir, merivê meriv, eqrebayê meriv, ji meriv biçûktir, ji meriv meztir, yaşê meriv da, meriv ji mirina wî îbretê hil nede. Meriv nebê ew jî fenamî însan bû, ew jî xebitî, ew jî hayalê wî dunyayê hebû, ew wî çi kir çû ser wî emelê xwe, meriv ji wî îbret hil nede, merivê çi îbret hil de? Ew alimê dînî İslamê ji ehlê Besrayê re dibe, sebebê emelê duayê we Xwedê qebûl nake, sebeb eva ye. Hûn dibe em Xwedê naz dikin, hûn heqê Xwedê îfa nakin, hûn Qur'anê dixwîne, emel pê nakin, hûn dibe em pêxember hez dikin, hûn riya pêxember da naçin, hûn dibe şeytan dijminê me, hûn riya şeytan da diçin, hûn dibe ya Rabbi tu me bişîn cennetê, hûn naxebitin cennetê re, hûn dibe ya Rabbi tu hevza me cehennemê bikin, hûn cehennemê re dixebitin, hûn dibe mirin heqa, hûn tedbîrekî nakin mirinê re, hûn bi eybê însana re uğraşmış dibin, hûn nimetê Xweda dixwin şikir nakin, hûn miriyê xwe defin dikin, ji îbret hil nadin. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selâmun alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. El Fâtihatu ma'as-selâm. بفكرن بكردي باخفن بكردي بعجبين بكردي بشوبين بكردي لشاكري کو پہ آبو نبن دنگ بیجیے گوہداری بکن بکردی